Di hilbijartinên şaredariyê de tê raya xwe bidî kîjan partiyê? Ya me HDP. HDP. Dem Partî. Dem Partisi. Tê çima bidî Dem Partî? Kurmanc olarak em dinê wiya yanî. Partiya me belî ye. Kîjan e partiya te? Em zanin kîjan e. Navê partiyê? Dem Partî nîne. Erê. Û da ser çavaretiya. Ya ra em belî nîne. Çima? Wisa. Em ê em ê bidine xwe em kurmanc in da em ê bidine xwe. Navê partiyê jî dikarî bêjî? HDP. Kîjan? Partiya kurmanca qîz em xwe re aqil be. Em kurmancê xwe re aqil be. AK Parti. Ez ê me Reisê Cumhur da. AK Parti. Çima AK Partî? Em bin em hez AK Partiyê dikin. Hê min qerer nedaye. Çima? Wisa. Ji te re aqil ve apê te hate ciyê. Heqê meriva çi be meriv dewî, meriv kurmanc be, meriv qana meriva çi be meriv dewî. Navê partiyê jî dikarî bêjî? Wele navê partiyê HDP çi ye? Erê, Dem Partî. Te Xwedê yardim ke. Rêya me Dem Partî. Dem Partî. Çima Dem Partî? Dem Partî ya me ye. Adaletî daramiş dibe. Ondan sonra wanê din kamera çi kir? Geh xilas kirin, dizî birin, tişte nehiştin. Em li Dem Partî. Wala em navê carî ji kurmancî qazanc ke em savcî hat axrê gi dizî gi xar gi firot xar nanê mî destê min girt. Tu navê partiya kurmanca jî dikarî bêjî? Erê Xezal. Em ê bine HDP'ê. Çima? Çima wisa? Dilê min dixwaze, dilxwastin nîne. Em HDP. Dem Partî. Wala siktir git. Dem Parti, Dem Parti. Biz Dem Partiliyiz. Ez ê bime BDP. Dem Partî. He, partiya me ya gelê me em ê bine kê? Tê bidî kîjanî? Aynı. Aynı. Dem. Çima dem? Em kurmanc in. Eslê me çi ew e? Em eynî görüşê de ne. Bine Dem Partî. Em bine ew em diza nikarin xilas bin mecbûr. Em ji bona diza xilas bin em ê mecbûr bine Dem Partî. Em ew bikin hine topê wan dera bûne herekî alîkî ew dike em daha ew nikarin. Em Kurd in em ê bine Kurda mecbûr. AK Parti. Çima AK Partî? Çima nedim? Em ê bidin Dem Partî em bidin kê? Partiya me ye, mafê me diparêze. Yanî em ê em Dem Partî ne. Spas dikim. Mala te ava. Em ê jî bidin Dem Partiyê. Kîjan? Dem Partî. Partiya me ye, temsîliyeta me dike, mafê me diparêze. Ji bo wê rewşê em ê bine xwe de. Tê bidî kîjanî? Ez ê jî bime Dem Partiyê tabî kî. Qe min hê heyata xwe de şaş nebûne. Tê bidî kîjanî? Em jî ne Dem Partiyê. Belî ye zate, sîmayê me de belî ye. Tê bidî kîjanî? Mirov heke se koka xwe jî şîme dibêjin koka me jî dem e em ê bine demê de. De kîjan baş e meriv bide wan. Ê wele êdî baş ne baş her Xweda ye. Meriv nizane kîjan baş e kîjan xerab e. Ne HDP kê? Partiya me Em kurmanc in em dine kurmanca. Navê partiyê jî dikarî bêjî? Dem Partî. Dem Partî. Em kê ne em ê bine xwe ya xwe em ê bine kê başka? Em xwe ne em xwe xwe ne kes yanî em ê bine kê? Em kurmanc in em ê bine kurmanca. Xwe bizanbin. Em ê rê xwe ne Dem Partî. Dem Partî partiya gelê Kurd e. Em jî Kurd in. Ji bo wê ne em ê bine Dem Partî. Ez bime xwe. Ya te? Yanî kurmanc im. Navê partiyê jî dikarî bêjî? HDP. Qana qana kurmanca belî em belkî qana temîzê bide HDP'ê. HDP. Dem Partî. Çima Dem Partî? Îso, zatê hesoy me. Me bine refa yînê refa. Çima? Em yo hez dikin em bine yo. Bila değişik be hinekî. Spas tê bidî kîjanî? Aynı, aynı. Aynı refa. Yînê refa. Ez ê raya xwe me AK Partî. Çima AK Partî? AK Partî xizmet ye ji me re xizmet dike. Wele em zo kîjan xêra heqên de Xwedê nesîb ke. Eran vir rehkî bikim bêjin bidim bidim nizanim. Em ê bine demê de. Rêya xwe em kurmanc em bidine xwe em bidine kê? Başka bir şey heye? Navê partiyê jî tu dikarî bêjî? Dem Partî. Fikra min ew e kî însan hesiya şeref hebe yê bide xwe. Başka çek nawiş. Kezî bime kîjan partiyê tek partî kesî me wê partiyê ez ê jo me bi kîjan partiyê? Kîjan e? Zê bime Dem Partîsî. Başka bine hinekî din. Yo kanîne serê me bes nîne êdî. Heta ku em ê dewam bikin. Dem Partisi. Çima Dem Partî? Çünkü eslê me zimanê me ye, partiya me ye. Onê yanî. Em ê partî vazgeçmiş nabin. Tê bidî kîjan? Em jî eynî Dem Partî. Qerarê me gîşke yek. Yek e. Yanî kurmanc bide em xwe ez ser navê xwe aîleya xwe xeber dim. Em Dem Partisi. Çünkü partiya me ye yanî. Em îro vê zimanê xeber din sahiya kurmanc me de yanî. Dem Partî. Dem kurmanc em bine xwe bine xelkê. Bono em bine xwe mecbûr bine zimanê me kurmanc em bine kurmanca. Raxe em bidin zimanê xwe em kurmanc in madem dêjin kurmanc tune em bidin ev xelka kurmanc ye yan tune ye em bidin zimanê xwe. Navê partiyê jî dikarî bêjî? He em bidin demê. Ez ê bime HDP. Ez HDP hez dikim. AK Partî heta niha me reşte nekir kî eva halqê me tev xapan. Û bo wê em ê bine HDP. Gerçî me cara pêşî me de û sirê saxi baya qereyîs dinelemiş kir. Ama ne yazık qewm avîtnê grevê hildan. Boy wê em ê dîsa bine HDP'ê inşallah ew ê qazanç ke. Tê bidî kîjanê? Ez ê ji bime HDP'ê. Dem Parti. Selahaddin Demirtaş çi bêje em dine wî. Belê no araba xanim. Çima? Raya xwe me xwe. Ya te kîjan? Ez xwe me demê. Dixwazim ku xezal qezenç ke xezalê bixebite. Ka tu tê bidî kîjanê? Belê ez jî rê dixwazim bidim demê, ez ê bidime demê. Lê bi rastî jî zulmek ser gel hatiye çêkirinê heta roja îronî. Yanî li dönema AK Partiyê heta roja îro gelê Agiriyê bi zordayeke zaf giran dane. Hatin li bi diziyê, bi xapandinê, bi ewkê gel perîşan kirin. Lê em bawer dikin kî Xezal Aras û dem ku were Agiriyê Guherandineke tezeyî baş bê çêkirinê. Bo wê baweriya xwe em ê jê reya xwe bidin demê. Em bawer dikin gelê Agiriyê jî bide demê. Xezalê seredanekî bike yan. Yanî xezalê qezenç ke. Demê qezenç ke înşallah. Wela ez ê me Xezalê. Dem Partî. Dem Partî. Kultura me her tiştê me zimanê me ye. Zimanê me hebe her tiştê hebe. Kijan qismet be em ê bidin ewî. Ê bide HDP'ê. Gava biçek em xwe re bixebtin. 80 sal em wek din dixebtin. Wela me hê qararê xwe neda ba xala me re em hene ser sandiqê em ê. Te çima nedaye? Wela hê me qararê xwe neda. Me jî qerarê xwe nedaye. Em Kurd in, em ê bine Kurd em bine kê? Tu navê partiyê jî dikarî bêjî? Dem Partisi. Wela qe da îsal qulanmiş nakim. Ez qe kesî guven nadim da. Em emeklî me, emeklî me aylixê me xistiye deh panota, deh panot ka pê çi tê? Cixarek pê deh panota min. Ez îsal bi xwe nahêlim heft heb oyê min hene qe yek qulamiş kim. Yanî me qulamiş kire jî min berê dida AK Partiyê. Ez tê de yönetimê de bûm jî. Min îstifa xwe da jê jî derketim. Ez oya xwe qulamiş nakim. Nahêlim zarê min jî qulamiş kin. Biz me Dem Partiyê. Kurmancım diye. Sade kurmancım diye. Dem Parti'ye re. Aynen. Kürdüm Kürt'e verir malı. Ben Türkiye vermem. Kurmancı sarmışsın evim nasıl vere. Kürt şeye vereceğim. Em kurmancı re bidin. Eh. Bidin Dem Parti. Aynen öyle. Kürt şeyine. Taybe yok. Taybe oy yok. Ez rêya me HDP. Dem Parti. Dem Parti. Biz HDP vereceğiz tamam mı? HDP. HDP Dem Parti, Kurmancı. Dem Parti. Ez nanmeve AK Parti. Tamam. Wele qe ana partî şer nadim. Ez me HDP. Wele işi mihi belisiz e. Kendime karar vermemiş. Çima? He esa. İnşallah partiya me belli ye xwişka min. Kîjan e? Dem Parti. Ez eva 30 sale de ez ev ki BDP lime. Peki ez bimekî baş e. Xêc xwe bimekî. Ew nabînin. Ji millet re dide çêra resmen dîsa digirin û yê xwe didin. Diya me devamlî HDP ye. Terefê Doğu gotî HDP. Bira ewe roja re çika çete. Xwe em ê bine kê? Çawa dayê? Em ê bine xwe. Ya te kîjan e? Kurmanc em nîne? Ya me belî ye ne me dem. İnşallah qazanç ke kîlo goşt îro bû 400 milyonî qeresî. Bes nîne yanî. Em ê bine HDP. Dem. Başa he. Em bine diza. Em bine onursuza. Memleket dizîn. Memleket xilas kirin. Onursuz adalet tune, hukuk tune, rejim bozuk e. Em çi bikin? Em ê bine tabii ki HDP. Dem Parti. Partiya Selahattin Demirtaş. Ez jê hez dikim ez bime wî. Xwe bine xwe, bine Dem Partî. Vê carê dine partî. Em Sirri Sakik zaf razî ne. Belediye başkanê me jî, eş başkanê me jî em razî ne. İnşallah îşekî baş bikin. Dewa me belî ye, riya me belî ye. Qe kesinlikle zaten merivê bozuk xwe belî dike. Jî Xezal bisene, Mehmet bisene em dikarin bidine cîkî dinê. Kesinlikle ew aîla me re terbiyesizî ye. Tu navê partiyê jî dikarî bêjî? Dem. Yaşê min 60 e. Zaten o ye da sülela me oyek neda Düzen Partisi'ye îro şûnda jî nadin. Kesinlikle. Ez ve zarê xwe dahil olarak. Kesinlikle. Viya sa bizanbin, îzna Xwedê jî em ê Xezalê têxine başkan. Em teze vî yaşî de em ê ji vir re bikin. Em kîngî çûne ser mosê dilê me kera xwestiye em binê. Dilê te kîjan dixwaze? Wele ew nayê gotin. Têv di kîjan î? Em ê bağımsız in. Me qerarê xwe nedaye. Em ê bine partiya xwe. Partiya kîjan e? Partiya me tu zanî kî ye? Boş be bira linda bibîne. Ya kî ye te zanî li kî ye? Ey zanim tu zanî. Na ne em navî hûn navî zanin. Seyircî zanin. Be Xwedê em bigîn ey çaxî em ê dişirmîş bin. He? Ez ê bime xwe. Ya te kîjan e? Dem Parti. Dem Parti? He. Lê çima didî Dem Parti? Kesek başka dide kurmanca na.